Welatê me Kurdistan cih û warê işq û evînê ye. Heger Kurdistan were guvaştin wê işq û evîn bibe şirik û jê were xwarê. Li her deverê welatê me li deştê, li dûzanan, li gundan, li bajaran evîn û bandora wê ya li ser gel bi awayekî berbiçav diyar e. Lawik, laviş, peyzûk, stran, Kilam, beste, evana hemû riyên vegotin û bilêvkirina vê evînê ne. Gelê Kurd gelek girîngî daye işq û evînê. Di kûçk û dîwanên beg û axayan de ciheke taybet ê stranbêjan hebûye, heye. Me got Kurdistanê işq û evîn serwer e. Belê, serpêhatiya Binefşa Norîn û Cembeliyê Mîrê Hekoryo ya Delalê Derwêşa Evdî û Edûlê ya Hesu û Nazê ya Hesab Axa û Le'lî Xanê hin nimûneyên evînê ne ku bi sedan salan e di kûçk û dîwanên Kurdistaniyan de tên vegotin. Ji xwe şah esera Mem û Zînê ya ku Şêxê Xanî ji gelê Kurd re diyar kirî, bi tenê behsa wê çendê ye ku dinya alem zanibe ku Kurdan çi qeder girîngî daye işq û evînê. Seydayê Xanî yek ji wan sedemên amadekirina vê şaheserê holê rave dike, îzah dike. Hem ehlê nezer nebên ku kurmanc işqê nekirin ji bo xwe armanc. Yek ji wan serpêhatiyên evînê ya Siyabend û Xecê ye. Wek tê zanîn Siyabend û Xecê du evîndarên heq ên Kurdistanî ne. Serpêhatiya wan li tevayiya welatê me xasma li herêma Serhedê navdar e. Ev her du evîndar her çiqas êş û azara evîndariyê kişandibin jî lê mixabin negihiştine hev û bi awayekî dilsoz ji vê dinyayê oxira xwe xêr kirine çûne. Min çêroka evîna Siyabend û Xecê weke helbest û her wiha bi erûz amade kiriye. Ez beşa dawî ya dema ku Siyabend li binê çiyayê Sîpanê ye û Xecê jî raserê wî ye û li hev dikin qîr li vir datînim. Xecê li pey Siyabend dikeve û wî birîndar dibîne. Jara Xecê hin dema li bendî Deng dernediket ji wî sîbendî. Wê kes nedidît sîbend bipirse, rabû lê ema gelek bitirse. Ket ser rêya wî, sîbend di ser çû, ew qas dibezî ku rê ji ber çû. Bê hed qerimî nema rehet lê, yek car xirab bû belê sihet lê. Derman nedima li lingê nazik. Ezman lê kişa bi qasî gazik. Geh hêdî diçû we geh ji hişko, lingê wê dikir ji qermê bişko. Lew nêzîkê wir nebû tu gundek, mimkin hebû derketa dirindek. Alîk yê wê qehr û yek jî tirs bû, derdê wê ne têhn û ne birz bû. Esla ne hizir bira û mal bû, îllah wê fikir sîbendê al bû. Heta ku gihişt serê Sîpanê, daîm wê digot, Sîbend, tu kanê? Ema nebihîst çi pêjn û deng e, lewma li rûyî nema tu reng e. Nagoh wê didît qefayê nêrî, zanî ne îşaretek bi xêrî. Gava ku berê xwe da newalê, hat ber guhê wê ku yek dinalê. Dêhna xwe da Wî dengê xemgîn filhal wê dinasî ew bilezgîn. Zanî ku sîbende yê dinale, hem jî ji ciruhê kûr dikale. Nagoh kete ew nav mital û fikra, emma nedizanî ka çi bikira. Xecê gozî kire siyabend. Qîrek li Sîbendî kir xeco jor, emo wê bi şeklekî birîndor. Sîbendê delal çima te ev kir, rojo li me rohnî bû te şev kir. Ma min ji te re negot bi têrî, zinhar neçî nêçîro wî nêrî. Destê me gihiştibû mirodê, emo te berê xwe da înadê. Min bo xwe dikir xiyalî her dem, Min radikira ji qelbî her xem, Ema em dê biçûna diyarkî dûr e. Hicret bikiro zûzanê cûre. Dê şo bibûna bi wesleta xwe, Mesûd bibûna bi dewleta xwe. Dîlaneke xweş me dê bikirba, da ew reqîbê hesûdî mirba. Dawet rê kira bû her cihata, mitrib dê digel dihûl bihata, govend bigera bi xort û qîzan, xort û keçikên me têr bilîzan. Dê ez bigeram li şehr û sûkan, min dê kirîba libasê bûkan, amba qeziyek li gorî bejnê ya qîs li xwe dikin îdan û cejnê. Paşê biçûma welatê bûtan, ew cî û diyarê xort û dûtan, şal şapikekî bûtanî baniya, Ser qamet û bejna te daniya. Da ku kesekê negotabû te zava ji hêla cilan ve rû te. Dê ez bibûma erûs tu zava, bû vê min dikir dua û lava. Ema te nekir bi gotina min, îcar tu binêre sotina min. Ma dê çi bikim li vî çiyayî, teskînî dibit dilê viyayî. Siyabend gozî kire Xecê. Sîbendî berê xwe da Xecê got, Best û bilûrîn li min te dirsût. Sîpan şewitit bi av û kanî, nînin tê de qet çi mal û xanî. Tevda bi dil û tevda bi dûl û niwal û teht e, wijdan nîne jê re zor bêbext e. Daîm vedidit bû xelkê davan, mirwet nîne wê bû bûk û zavan. Lewra me ji wê re îltîca kir, bû rê bide ew me jê rica kir. Lê wê li vî halê car nenêrî, wê şande li ser me pîse nêrî. Çerxa felekê çiqas bêbext e, her dem li me kiriye zor û zext e. Her çend bi birînê daxîdar im, lê hêj ji bo weslê hêvîdar im. Çavê te yê Rebbê bû te dayê, wellah bi tu rengî girîn lê dayê. Layiq ew e her mirov lê nêre, nêrîn ji bo şexsî xêr û bêr e. Xayet sipehî tu şehke zulfê, Do ew qewî kir ji bo me ulfê, qedrê xwedêkî herî tu gundî, howor bike hin peya û cindî. Bo min bîne 25 werîso, paşê vegerî bo vê dê dîso, hemyon bi hevû ve tu girêdî, daxîlî bo min wê hêdî hêdî. Min derxînî tu ji vê niwalê, lew ez herişîm di nav vê çalê, Gazî biket û hekîm kî boş e, da ew binêrit birînê laş e. Hêvî heye min ji Rebbê banî, nêzîktir e ew ji ruh û canî. Şîfê bo birînê min bişînit, belkî sihetê bi şûnde bînit. Dîsa evîna xwe em dewam kin, wê şerbeta lêvê hevdu tam kin. Siyabend gozî Xecê dike. Sîbendê ji dil bûyî birîndar, cardî ji kezeb digote dildar. Nînin ji bo derdê min tu çare, lewra kezebim bû pare pare. Luqman jî welew bêtin bi ferman, dê ew nebe bû vî derdî derman. Ger tu ji Xwedayê bonî hez kî, rabî biçî mal we hem bi lez kî. Hem wergirî her çeşît libasan, dê kerbikî wan ji xizm û nasan, çavê xwe yê reş bi kil tejîke. Çavê xwe yê reş bi kil tejîkî, her wek bû me zove tu jî bîkî, sê car tu here were li ber min. Hin awirê tûj birêje ser min. Da ez têr û têr li we nezer kim, qelb û dilê xwe bi tev heder kim. Hê ez nemirîm bibînim bejnê, bo min dê bibit şebîhê cejnê. Hingê dê sehil be bo me mewte, dê kêm bibe hingê êş û şewte. Ez bo te bêjim li min tu guh de, poşê jî bihêle min li cih de. Destûrê didim te ey şirînê, do qet tu nekî bo min girînê. Roja ezelî Xwedê hû hez kir, çi bikim ecelê min gelkê lez kir. Piştî ku mirim biçî tu gundî, Peydo bikî bû xwe lovkî cindî, Tehsîn bikî tu ser û cilê xwe, Pêro şû bikî wekî dilê xwe. Lew ez dibînim tu hêj cihêlî, xem noke tu min li vir bihêlî. Ger ez bibînim tu bextewor î, mehrûm nebûyî ji dost û yarî. Tirba xwe de ez dê gelkê geş bim, sondê dixwim ez dê keyfê xweş bim. Xecê gocî dike siyabend û poşê jî xwe dikuje. Piştî wê Xecê lê kir xîtabe, bû pirsê Sîbendî do cewabe, Sîbendo tu bes kulan vebêje, lew çêroka eşqê pir dirêj e, ma qey evîna min û te ey can, mimkin heye qey bibit hû erzan. Sondê dixwim ez bi navê Allah, rahet ji bo min qenîne wellah. Ger ez vê cemalê bikime wêran, piştî te nekim tu mal û mêran. Jîno bê te ew bêzewq û tam e, piştî te jiyan li min heram e. Xort û ezebên vî gundî hemyan, hem yê feqîr û we ehlê semyan, gorî te dikim bêşik bizane, eşqa te ye lew ji qelb û can e. Ma qey dibe rûyê şibhê werdan, biskên ku li ser de têne berdan, çavên ku şebîhê yên Zuleyxa, Heyran xwe dikin mela û şeyxa, bejna ku mîsalê darê er'er, lêvên ku dirêje avê kewser, xeynî ezîzê dilim sîbend e, destûr heye yek bikir jê feyde. Iznê qedidim ji bil te ey yar, ser vê bedenê he rûne exyar. Ez dê hemûyan ji ter hilînim, ta ku te li axretê bibînim, lew vê dinê em nebûn li hev şad, Hêvî heye Reb ji mer bike dad, roja be'esê dema ku rabîn, nav cennetê em li hevdu şabîn. Piştî vê xecê ji ser çiyayî, hem jî bi dilek û xweş viyayî, biryareke zor ecêb û dehşet dabû lê belê bi keyf û rahet. Çavê xwe miçand û hûlê gote, Sîbendo ve ez jî hatim bo te, piştî xwe avêt li wê zinarê, laşê wî diket li ser yê yarê, canê xwe ji bo wî yar feda kir, lewra evîna wê pir seda kir. Dawiya çêrokê. Yên ku bi evînê bûne jîndar, yên ku ji wî agirî dikine hawar, daîm vê hîkayetê dibêjin, derd û kederên xwe pê dirêjin, Ya Reb tu bi qedrê navê xwe kî, sîbendî bikî zave xet jî bûkî. Ger hin gunehên wan hebin jî, têra xwe evel ewan nebin jî, xweşxul bikî wan li cenneta xwe, têr têr bidî wan ji ne'meta xwe. Lewra kerema te bê hîsab e, bêhtir rehîmî ji dê û bav e. Fatihek ve sêqulhu em bixwînin, bo canê temîzê wan bişînin. Dilkul jî bi xatirê wan şepalan, Daîm bikitin ji eşqê nalan, ango dilê wî tejî evînkî, nav eşq û evînê har û dînkî. Bi vî awayî em hatin dawiya vîdeo xwe, hêvîdar im hûn vê vîdeo min biecibînin û parve bikin û bibin aboneyê kanala min. Hetanî bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Xatirê we.